Merheba ji we re gelî guhdaran. Dixwazim çend suala ji we bikim, xêra xwe bi rastî bersiva min bidin. Feqet dizanim ana ez pêşî vê bêjim, hinkî ku li min temaşe dikin ji ber ku ez kurd im, kurd bi xwe jî ji min aciz dibin. Çira? Win hemû dizanin însanê Ku davêjin hev davên ê seriya xwe navên ê biniya xwe. Neyse em vegerin ser mijara xwe. Suala min yek. Di şera de Kurd daîm li pêş in. Mêrxas in, merd in, cengawer in. Di do Seydayê Sultanê Usmaniya hemû Kurd in, Sultan feqiyê me Kurdan in. Ana dewleta Tirka mirîdê Kurdan in. Hemiyê Şêxaş serî 95 Kurd in. Çar, Ji Kurda sehabî hene ji Tirka tinin. Pênc, Ji Kurda pêxember hene ji Tirka tinin. Şeş, Pêxember wesfê cilberkê Kurdî dane ji dayê Aşe re gotê hada lîbasul Kurdî. Yekî Kurdê Xaneqînê cilkê Kurdî ji pêxember re hediye dike. Wesfê wî dide sê cara ji Ayşe re dibêje riza Xuda lê be. Dibê evana cilkê Kurdî ne çiqa xweşik in. Heft, Tewrat û Încîl wesfê Kurda kiriye. Heşt, Îmamê Elî ji Kurda re dua kiriye gotiye Xwedê Teala zuriyeta we zêde bike, bes ji Kurda re ev dua kiriye. Neh, Hedîsê ku Tacul Usûlê dane behsa nebaşiya pêxem Tirka dike, wesfê wan bi nebaşî dibêje. Ez ana van gotinê ku ez dibêjim jî Ê ku ana li ber min temaşe dikin hinek jê gelek jê pê diqeherin ku çima ez van tişta dibêjim. Ez ji Xwedê ditirsim ku roja qiyametê zanîneka min tiştekî min hebe ku Kurd li qiyametê ewha bi yaxa min bigirin û bêjin te zanibû hinek tişta di heqê me de te ji bo çi hinda kir. Ya te çîroka zanibû, ya te gotinê bav û bapîra zanibû, ya te zanibû helbesta binivîsînî, ya te zanibû hinek dîrokê binivîsînî. Ya dengê te xweş bû, te dizanibû hinek tiştê xweş bêjî, ya te hedîs û ayet dizanibû te ji me re nego. Em ji te re dawecî nin, ez ji wê ditirsim. Tişta ez bizam ez ê bêjim. Kî dixeyde naxeyde bi kêfa xwe ne. Ez li benda we û van bersivê we ku hûn bersiva me bidin. Sebebê vana Çi ye? Xatirê we.